حرکت زمان کردی حز کرد که 7 محبر هیمین آوابونا اینسیاتیفا کردی آویت بو با آوای که فرمی دا مزراندرا خوال باجار آمده جرای گشتی را راگهاند. زمان هم مافێکی ئیلاهی هم مافێکی ئینسانی و هم jî mafekî xwezayî. Tevgera ku ji kesekî dest pê kir di nava çend mehan de xwegihand ji hezarê zêdetir kesan ku piraniya wan ciwan in. Niha tenê derdora heftê kadroyên sereke yên vê tevgerê hene ku serê xwe bi zimanê Kurdî re diêşînin. Li gorî berdevkên Hez Kurdê, armanca wan avakirina hişmendiya zimanê Kurdî û berfirahkirina wê ye. Hêk û li ser zemîn dixebitin, dişuxulin, kar dikin, zêdetir bibin, însiyatîv bigirin, hejmarê xwe hem wek saziyê sivîl zêde bikin, hem jî endamê xwe zêde bikin ku bi wê hişmendiyê bidin milletê xwe ku millet bi hişmendiya ziman daxwaz û talebên xwe jî bike, hem ji saziyên Kurda, partiyên Kurda, hem jî ji dewletê. Hereket an jî tevgera ku li bajarê Stenbolê hate damezrandin di demeke kin de şaxê xwe berda neva keç û xortên li bajarên Kurdan. Her çi qas haya xelkê ji rêzê ji tevger û hereketên ziman tune jî lê her yek li gorî zanebûna xwe dixwazin Kurdî bi pêş bikeve. Ez dixwazim zimanê Kurdî li her derê bixeberdan. Zanî şimdi heta nîva okula bise zor dibe, gedera zor dibe. Bira geden zarok marok bira hêm bibin yani kurmancî. Amêze hevalê me kurmancî nizane. Merv garet ki gera gayret biki yani ki sema herkes örf adatı xwe takip diki yani dixwaze gelişmiş be. Kurdê bi namûz dibe qe kurma Tirkî xeber nede cî xestekî be derkî ew be aksî bû bira meriv her zimanî zanibe. Hema zimanê dayika xwe bir neke. Eyvallah çon herkes geldi hindava xwe da hewil bide. Herkes yani düşün xwe da dava zimanê xwe dava heqê xwe bike. Ew xeber nade em çar bikin wala em nekan tişkî çarekî bibîne. Ji ber ku ji destpêka avabûna Komara Tirkiyê ve zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê hatiye qedexekirin, Kurdî di vê pêvajoya pişaftin û helandinê de şikestineke mezin xwariye. Her sazî, dezgeh û tevgerên xemxurên Kurdî hewl didin bi qasî hêza xwe, zimanê xwe ji vê çarxa helandinê rizgar bikin. Tevger û hereketên zimanê Kurdî ji aliyekî ve weşanger û medya Kurdî ji aliyekî û kursên zimanên Kurdî jî ji aliyekî ve hewl didin ku zimanê Kurdî nemire. Lê heta ku zimanê Kurdî li bajarên Bakur nebe zimanê fermî û ji dibistanên seretayî heta zanîngehê Kurdî nebe zimanê perwerdehiyê, wisa diyar e ku wê kuçe û kolanên Bakur jî bi temamî nebe Kurdî. Maşallah deke Rûda Ahmet.